Fîstîval çawa dest pê kiriye? Her disan çend film beşdar in, çend welat beşdar in. Bo wê agehiyên zêdetir nûçegehanê me Ebdulsamed Rekanî ji Duhokê digel me de he. Ebdulsamed agehiyên zêdetir çi ne li cem hewe? Festîvalê kengî dest pê kiriye? Çend film tê de berhev in? Çend welatan beşdarî kiriye di nava filme festîvalê de? Belê wekî ya diyar niha em li bêjin li hola kongrayne li Zankoa Duhok ku çaremîn vîstavala filme vîstavala Duhok ya nêvdewletî dest pê dike ku biryar bû li demjimêr şeşê an ku etniha da bêjin dest pê kiriye ku ed vê filme vîstavalê da 40 welatan beşdarî tê da kiriye û herwesa Di nava vê fîstavalê de wê 126 film bêne nimayişkirin ku ji wan filman jî ji wan 126 filman 42 film yên Kurdî ne û 84 film jî yên biyanî ne û ev filme fîstavala Duhok ya nîvdewletî wê ji bo maweyê heftiyekî ya berdewam be li hola kongiran herwesa Li hola li holên sînemayî yên Mazîmol jî li demjimêr her li demjimêr 11 spêdê ta heftê êvarî ji bo maweyê heftiyekê wê ev filme vîstavale ya berdewam bîtin. Her wesa min divêt amaje bi wê çendê jî bikem ku niha de bêjin mêhvan li cemê 20 welatên biyanî hatine vêrê ku Tê pêşbînîkirin ku ew mêvanên hatine daxwazkirin pitir ji 120 kesan e û wekî me amaje pê kirî ku ev filmevîstavale dê ji bo maweyê heftiyekî ya berdewam bît. Her wesa di nava vê filmevîstavalê de wê çendîn workshop û konferans bêne encamdan her wesa Workshop û konferans her çi ne Ebdulsamed ser ewan filmên beşdar in nava festîvalê de. Taybet jî ew workshop û konferansa ji aliyê kê ve dên sazkirin eger hewe agehî hene li ser wê. Nizanim wala eger pisyara xwe dubare Ew workshop û konferansê têne sazkirin nava filme festîvalê de ji aliyê kê ve ne ji aliyê ew xelkê beşdar e ji aliyê wan kesa ve ne ew ên filmên wan beşdar in ku xelkî pirsyar hebin li ser filman. Belê weke Rêveberiya Giştiya Rewşenbîrî bi me ve ragihandî ku workshop û semîner wê ji layê Rêveberiya Giştiya Rewşenbîrî bihêne encamdan. Her wesa çendîn lijne wê bêne pêkanîn li ser astê li ser astê nîvdewletî û her wesa li ser astê navxweyî ji bo helsengandinan helsengandina va filma ew filmên ku Hewa zanyarî hene ew kesên nava lijnan da berhev in ew kese çendên derve ne çendên Herêma Kurdistanê yan bijin çend Kurd in çend ew kesên derve ne ku helsengandinê bo filma dikin. Belê zanyariyên wiha li ber destê me nîne ka çend kes wê beşdariyê di van helsengandinan de bikin lê ew kesên et niha de beşdarî kirî xelkekê zor niha elvêrê her wesa 120 kes jî yên dervey welatî hatine vêrê her wesa eger behsê şandên hikûmî jî bikin ta niha parêzgerê Duhokê li vêrê amade bûye her wesa wezîrê rewşenbîrî û lawan jî min divêt amaje bi wê çendî jî bikim ku yekem filmê ku îro de dihête nimayişkirin filmê Reşeba ye ji derênera Hisên Hesen Hesen belê navê bi temamî negerije min ji ber wê ne bi duristî nagihin. Spas bo nûçegehanê me Ebdulsamed Rekanî ku ji Duhokê.